Pkk Darwînîst e. Dozeke Apo dinê ew e kî divê vê dinê de her tişt xwe berê çêbûye, her tişt başîboş e, her tişt bêxwîyî ye. Rehek, heyvan, yekî ji însan gi hev çêbûne, gi hev terikîne, gi hev welidîne. Apo van gotinê xwe teoriya Darwînîzmê hildide. Teoriya Darwîn bi ser înkara Xwedê derketiye meydanê, eva teoriya nîzîngiya 150 salî ye dinyayê gişkê bela bûye, meyteva da, unîversîtê de bi zorê cîvana teleba didine xwendinê. Anegurî gotina vê teoriyê însan beriya wî ne însan bûye bi meymûn bûye. Paşê meymûntiyê hêdî hêdî deketiye bûye însan. Li belê em delîlê bîlimê yekî ji gotinê meriyê bîlimê dinêrin tu cara eyne gotina teoriya Darwîn tu tişte xwe berê çênave tu tişte xwe berê rih navîne. Paleontolojî, biyolojî, biyogenetîk me re asa nîşan daye kî Ne rehek, ne heyvan, ne jî însan xwe berê hevdê çênebûne. Her tişt li afîrandina Xwedê Teala ve dive, her tişt bi rih dayîna Xwedê Teala ve jiyan divîne. Hindera wê ya Quranê daş Xwedê divê nesla we nesla Hazretê Adem yekî ji Hazretê Havayê hatiye. Ser rûyê erdê çiqa însan heye gişk nesla bavê me Hazretê Adem, diya me Hazretê Havayê hatiye. Apo anegurî teoriya Darwîn tevgerî dike, Him ayatê Xwedê Teala înkar dike, him ji bavê me Adem, diya me Havayê înkar dike. Kê Xwedê yekî ji ayatê Xwedê înkar bike, yêra wê ya hetê hetê agirê cehnemê ye. Xwedê Quranê de aha kerem dike, Şerrê şîtîn xispartê Xwedê dikim, kê înkar bike ayatê min vir dexe, ewna miletê êgir in. Ewna wir de yê hetê hetê bimînin. Sûreyê Beqara ayata 39.